Silav ji we re bînerên hêja ji dosyek taybet em were ne. Bînerê hêja li sûka serî ya navenda Şingalê sûkên kevn jê re dibêjin. Çalakiyek hatiye lidarxistin ji bo bîranîna şehîdên fermanê û heya roja îro yên got bûyîne qurbaniyên fermanê. Vê derê jî fotrafê wan şehîda hatine rakirin û hem xêr ji bo wan şehîda vê derê tê dayîn. Derbarî fermanê de mêvanekî min jî niha heye. Mamosta hunermendê Çiyayê Şingalê, hunermendê stranên me yên folklor Celo Bavê Ferhan. Belê em gelek spasiya te dikin. Heke wextê xwe da me em karibin ew êş, ew nexweşî, ew fermana heke bi ser miletê me de rabû em îro karibin behs bikin êş bînerê xwe re ji xelkê xwe re bin nediyarkirin. Kerem ke. Kerem dar bîn. Ê bi Xwedê qurban pa tu zanî yanî 38 em xwe jî yanî weka bêjî me zanî mesele tiştek heye bes me nizanî wiha me yê. Me zanî te dî ew mehekê bi tiril dora van te dî çûne sîba rehmetê Heçko aîlê wan hemû kuştin. Il vê dera dî hinek ji Êzidiya girtin û kuştin. Il vê dera dî hatin il hudûd hatine hatanekî ba seytera aşilo wan il wê derê cemaetên me girtin û birin. Şer çêd bû bi rastî. Bes me nizanî mesela fşa pa wê û hev Şingal de ê. Me zanî mesela şerek wê çê bê tiştek bes me digot me digot pişta me heye pişta me qewî ye. Bi rastî jî em gelekî piştrast bûn. Me got belkî wiha mezin nabe. Vê ca xelefa me têk del Xwedê Xwedê hemû birehimîne. Bi rastî jî heka heka em tifaqek bûna wilo me nehat. Em ne tifaqek bûn. û berî gêjî Xwedê hema me dî cemaetê hevala hatin bam mala gerdiyan bam esna gerdiyan heval kawa serdan û filan û bêhvan teqsîr nekirin. Gotin ku ku rêxistineke xwe hingê gotin ku ji xwe çê bikin. Ku înaniya wan me jî ne înaniya wan kesî neye ku lazim e we hajê xwe hebe tiştinê çê bê. Gotin e ma got ne negotin. Gura ma got ma got nîne ev tişt ma got ma nadin. Berî fermanê. A berî fermanê. Ev çendekî bêjmeta mehekê teqrîba li ba cemaetê ba bira û mesna geriyan û gotin em bêjin hajê xwe hebin û rêxistineke xwe ji xwe çêkin û û guhê we îl we bê. Got înaniya we li me jî neyê, înaniya we li kesî neyê heke we bijam bikin rêxistineke xwe ji xwe çêkin û li ber xwe bisekinin heke tiştek çêbû bergeh çû. Û Xwedê em ranebûn her ma me pal da û bê paxin û ne tifaq ikin. Xwezî min dîtiba bes bes heyata xwe de min dîtiba Êzidî hemû bûbûna tifaqekê destê ku digirtibûna bera roja dîs miriba me. Xwedê min divî bes Êzidî bûbûna tifaqekê. Bira min Êzidî namine tifaqekê bi Xwedê. Eger bûna tifaqekê Piştî ev ferman hemû serê me de hat û tedîm çûn li Kurdistan re derketin û hinek li Rojava re derketin û bela bûn û û bi hezara ji me girtin û bi hezara kuştin û îbade bi rastî îbadeke mezin ji me re anîn cagê li van şehîda van dak û xwişka li van bira binêrin bi hezara girtin û serjê kirin bi hezara iqtisab kirin û keçên me delal û kur û filan û bêhvan û tedî ev şafa hemû ji me re hat. Hega em hega tifaqa me heba û Êzidî bûbûna yek çaxê roja şemal birîn wê hatinê me hemû dest bi çadira berdava me dava pê hevûdê û em hatibûna em hatibûna cihê xwe bar bika niha bilê nêrîna me yanî niha Êzidî ne vî rengî bûn. El ba me hingêka em pêk re rabûbûna bi derbekê çawa em revîna hema wisa hatibûna. Weke revandin mesela Em em tana kerasa çûn. Te dî hinek ez ma Xwedê xêr milabisê lê tiştek wisa Êzidî vegeriya. A wisa bi derbekê gobna Xwedê min vir nabin. Bawer bike weke hingê te dî û çaxê Kurdistan çaxê 91ê çaxê Sidam mesela fermana wan rakirî û çûne Tirkiya çûne Îran û şikestin. Çima yanî ew kirin li dews de vegeriyan. Çaxê cîh Umul Metehîda wan cîh jê re vekir te dî bi derbekê vegeriyan. Xeta sor jê re danîn niha kes newêrî berpêçê Xwedê ele ewa Amerîka wan bê kes newêrî nêzîk bê. Xwedê gam hatibûne wisa ji me re jî re sehmayê dolî wê ji me re çêbûba. Hûn hem nelxemayekî bûn. Dilê me ser yek naşewitê. Bavê min lazim e dilê zilama ser yek dişewitê. Ema bere hemû bênin li van teswîra binêrin, li van mala binêrin, li van êxsîra binêrin. Em hêviyê ji Xwedê û Rebbil Alemîn û Tawisî Melek û wê ruha van şehîda birî Rebbil Alemîn heqê wan li erdê nehêlê. Rebbil Alemîn û Tawisî Melek arê heqê wan bibê. Ji serê sebeba bibê. Bes em ji bîr nakin her li dilê me de. Heta nekin van teswîra dibînin. Heta ev sened heye. Têlevîzyon hene û mobayl hene û ev filan û bêhvan ev tişt hemû ji ber çavê me winda nabin û her li dilê me jî de ne. Ew ew jî çûn her li dilê me de ne. Bes Xwedê kariya bi xêr bike û me ji sitariş mêstir. Bes ev çû. Em hêvîdar in piştî niha guhê wan. Her bîranîna wan. Bavê me Ez qurban lazim e a niha bêjin sibe jî wê wiha bê. Lazim e em em pê bifikirin sibe jî wiha bi serê me yê. Yanî her ferman heye. Her ferman heye em ji fermana xelas nabin. Na birakên min ji fermana xelas nabin Xwedê bi vî karî. Çima em bûne beşek li nêv dinyayê de weke gotî hima ê Xwedê mixabin yanî êzidî li dûrî qedan e li dûrî hemû tiştî ne li dûrî mişakilan e. Êzidî bes li meîşeta xwe û ne dawa kursekê yekî kirine, ne dawa namûsa yekî kirine, ne dawa xîreta yekî kirine, ne dawa erdê yekî kirine. Bes dibêjin em bieyşin mesela mo aîlê xwe bieyşin bê bê qeda bela. Birakê nakin kes ji me re nake. Vêca hêviya me ji Xwedê û Tawisî Melek û hiqûqil însan. Evê evê însanetiyê zanin, ev dewletê kubra weke gotî ê hemû tiştî zanin. Hêviya me ji Xwedê wan e yanî cakê misaadeke ji Êzidiya re bê kirin belkî Xwedê tifaq çê dibe îşela. Weke dûrkika mamosta Ekrem bû digot barê min e û barê we her kes ku jê hatine xwe ye. Xwedê me dibe yanî her kesekî weke weke karîna xwe mesela weke jê tê yanî misaadê bike xêrekê ji van şehîdan re bike. Ev hezara çûn ji malê nemane ev hezara dibê dak û babin ev hezara weke gotî xwelî ser bûn û bere der bûn û li dera re derketine. Yanî hinek jê hene Xwedê ha niha hene ê gelek ji malê wan şehîd bûn jê nayên xêreka wan çê bikin. Vêca em hêviya ji Xwedê û miletê dikin yanî me divê mesele hatanekî hatanekî asasa êzidatî heye dîn mesele vel bîrê bê û wiha bikin. Yanî gelek li ber dilê min tiştekî î pîroz e jî. Belê em jî niha dosya xwe bi dawî bînin. Belê bînerê hêja mamosta Celo bavê Ferhan stranbêjê Çiyayê Şingalê mêvanê me bû. Em li cihê çalekiyê cihê bîranîna a şehîdên fermanê heke her sal li vê derê fotoğraf sûretê wan şehîda têne rakirin ew şehîd têne bîranîn. Vê derê me ji we re behsa wê derdeserî û zehmetiyê xelkê xwe kir. Ev 11 sal ser fermanê re heke derbas bûn. Xelkê me heta roja îro zehmetiya re derbas dibe gelek êrîş pîlan ser pê kitin. Heke me ji we re behs kir. Em vî awî gehiştin dawiya dosya xwe. Heta dosyeka dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.